Mere sax be, mere kare îsqata xwe bide. Ana îsqat yanê îsqata ku yerinde be şer'î mesela îsqat kefaretê rojî ye. Ê yemînê. Yê sonda ye. Ji vana pê ve kefaretê zîhar ye. Ji xwe zîhar ew tîne ana mesela yekî ku rojiya wî serê qeza hebe û karibe qeza bike ji xwe kefaret tine gere qeza bike. Wextê ku extiyar be mesela şekerî wî heye nexweşîn heye nikare rojî bigire ji xwe gere di heyata xwe de kefaret bide. Ew kefaret ser xwe rake, sond xor ber, sonda xwe qelbî be, gerek kefaretê xwe saxî da bide. Heta Pêxember aleyhîsselatu wesselam dî însankî bi saxiya xwe sedeqekî bide beraberî sedê ê piştî mirinê. Ê wextê mesela ana kirina ade dibe îsqat piştî li mirinê û îsqat ya çi? Ya li mêjê, ya rojiyê, ya sonda. Mêrik li mêja xwe kiriye, sineta jî kiriye kefaretê wê li mêjê tune, îsqata wê tune, rojî girtibe, rojî serê tune min îsqata wê tune. Sond mesela sonda belkî xor be, belî nî mirin mesela ew jî. Tune wextê ku wesiyet neke, ji ber wî di heqê miriye de ew çi bê danîn, ew sedeqe ye. Yanî sedeqe û dua digihîje miriye.